Bi vîdeoyeke nû merheba ji wer. Ez ji Amedê derketim wisa taveke xweş heye vê dawiya heftê. Yani rojek ji rojê biharê ye em di meha adarê de ne. Û min xwest ez wisa hinekî careke din hema wisa xwe ber têkevime riyê hin gundan. Ez hatim wisa di ser rêyê cîkî vî awayî xweş min dît. Ez ê niha hinekî xwe berdime jêr bi motor ber kêleka çem û pişt re jê em ê riya xwe berdewam bikin. De baş e fermo. Em bi hev re rêwîtiya xwe bidomînin. Belê niha ez ê xwe berdime kêleka çem ewsa di vir de rêyek heye. Girtina rê ema min xwe wisa xiste nava vê. Lê îsal çile ziwa derbas bû. Hem berf kêm hat, hem Baran kêm hat. Belê ji nava wan keviran derketim. Cîkî sawxweş li binê vê darê lê. Ez li vir hinekî bisekinim û hinek ji hewa ve jî dîmen bikişînim ka bê ji jor ve çawa xuya dike. Belê niha êdî. Ez ê hinekî dijî çem û çem biçim ka bê çi wê derkeve pêşberî me. Êdî bi hêdî hêdî wê ev darê ku weke hişk xuya dikin bibişkivin, kulîlk vedin û piştre jî fêkiyê xwe pêşkêşî me bikin. Destpêka meha Adarê ye û ji Newrozê re jî hindik maye. Evana gelek kes wekî dekor di malê xwe de bi kar tîne lê êgo perê wan hene diçin ji dikana distînin yanî bi perekî zêde ji ber wê ne hewce ye. Hûn ema xwe berdin ji nava bajêr berne kêleka çemê Dîclê. Hûn ji van zilika hûn ê gelek bibînin û pişt re jî hûn dikarin ji xwe re bibin boyax bikin û di mala xwe de weke amûrekî dekoratîf bi kar bînin. Niha ez di van riyê gunda de berdewam dikim. Gundê Dêrim tê li pêşiya min e. Li vî gundê Ewsa nizam piçek dûr e ama hûn dibînin. Bi kevirên reş wek avahiyekê hatiye çêkirin û li kêleka wê jî wek bendekê hatiye çêkirin. Îca nizam maneya wê çi ye ji bo çi ye. Ez ê binêrim eger ku mirov bikaribe têkeve hundir ez ê têkevime hundir û hin kes dûr hebin ez ê ji wan bipirsim. Ama mîmariyeke sehf balkêş e. Ev mîmarî ez bawer im min li Sarîqamişê dîtibû li Qersê. Îca nizam kam binêrin. Wala ez ê biya lê biçima min ev dît nemam got kes têkevin nav vî baxçeyê. Min ew bîna meraq kir. Ew avahiyê ku min behsa wan kirin depoyên dînamîta bûne berê. Bi vî awayî dihatine bikaranîn lê dibêjin ku piştî li vir herhalde pevçûnek derketiye bekçiyên wê Depoyê hatine kuştin û lewma ew der vala kirin. Ev der tev weke kanên qûmê bi kar tînin ji ber wê yeke çem qulqulî kirine. Li her cî hûn dibînin ji ber qûma wê tev derxistine wekî lodên axê mane. Ji kerema xwe va vîdeoyan biecibînin û parve bikin, şîroveya li bin binivîsin. Eger û ne aboneyê kanalê bin, bibin abone. Û ez jî heya ji min bê ez ê berdewamiya vîdeoyê bi vî rengî bînim. Hema ku firset û derfet çêbibe ez ez ê hewl bidim wisa dîmenên sirûştê bikişînim û bi we re parve bikim.